Belê Sîma çar heyve di nava Şingalê de berdewam şer tête kirin. Dîsan jî çekdarên DAIŞ bi çendîn rêka çendîn cûrên hêrişa bi hemî aliyekê ve şerî diketin. Dîsan jî hêzên pêşmerge di nava Şingalê de deverên cuda cuda dest xwe veînayne. Dîsan jî şeva derbasbûyî de çek bijîn firokên hevpeymana çendîn cihên girîng dîsan jî li gorey gotina fermandeya Hejmareka mezin a çekdarên DAIŞ'î kuştîne bi zanîn dîmahîk zanyarî li ser navenda senterê Şingal nûke Îsa Zêweyl defme berpirsê mîhwerê Şingalê. Rewş nava Şingalê de çi awa ye nûke? Ev e maweyê 21 rojan e heta 25 rojan em hatine veguhastin bo mîhwerê Şingalê. Em bere xwe dîne roj bi rojê Mihwerê Şingarê an bi du lave ev ê pirsiyarê em şên bersiv bidîn. Layê DAIŞ ve roj bi rojê lawaz bûyne, bêmanewiyat bûyne, layê îdarî ve lawaz bûyne, layê wacibata ve zor lawaz bûyne. Hesib melûmatê me yê hewalgîriyê ku rojane em wergirîn. Layê duyê layê pêşmergê ye. Em bere xwe dîn roj bo rojê pêşmerge manewiyatê tu em quwettir in, bihêztir in. Dijwartir in, şên zarbet mezintir dijminî bidin, terorîstê DAIŞ bidin nava Şingarê de, Şingar evroke aramtir e rojê pêştir. Belê yanî ev hêrişên vê dîmayê ser Tikrît û hindek deverê dî jî yanî kartêkirin ser senga DAIŞ bûye? Ekîd kartêkirina ser senga DAIŞ bûye belam hindek pîlanên nî pêşmergeyê peyda kirîn. Ji wan pîlana li ber rawestayne bi qenasa rawestayne cihê wan destnîşan dikin. Bo hevpeymana ku zarbî lê bidin. Wekî dî yanî texîrbûna Şingar hîn bînin yanî hêşta dê berdewam bîtin yan jî nêzîk bûye? Hêrişkirinê bo Şingarê timîn ser biryareke siyasî ya eskerî ya serokatiya herêmê dertêxit. Em wê nizanîn. Nûke çi hêz di nava Şingarê de hene? Renge hindek layan bêjin yanî jimara hêzên pêşmerge tê de kêm bîtin yanî ew cihên hîn nav Şingarê de berûkê ti şerî yê di pêşiyê kî ne lê? Hêza serekî ya di nav Şingarê de hêza pêşmerge ye. Belkî hîn bi xwe jî dizanin. Hêzê YPK jî di nav de hene, HPK jî di nav de hene. Bes yê serekî hêzê YNK jî di nav de hene. Bes yê serekî û jimara zor Sîng berew pêş her pêşmerge ye. Ew maweyê hîn vîr ew DAIŞ'ê bo nimûne têne kuştin, zêdetir biyanî ne her wekî caran yan jî yê yê bêjin xelkê nav Iraqê de. Xelkê nav Iraqê de li dû lehca wan em zanîn zortir ew in têne kuştin. Biyanî ji nav de hene bes em lehca wan bi duristî nizanîn ka yê di kîş dewletê ne. Bes. Wekû fermandeyekî eskerî yanî li vêrê tu dibînî eger biryar hebîtin Şingar dê av zehmet bî şerê nav Şingar wekî demeke dirêj e hîn şerê kolan kolan nav Şingar. Ez gelek ji bo hemî pêşmergî bo hevala dibêjim sanehîtirîn bajêr bo standinê Şingar e çimkî mihwerê tu yê di pêşçav in gelek gelek diyar in dê çawa yê te standin gelek gelek bi sanehî ye. Wekî dî yanî ev rêkê serekî nuke pêşmergel yanî miseyter in lê yanî eger hat û biryarek hebît bo kontrolkirinê. Ekîd wan rêka miseyter nebit ez neşêm bêjim ya bi sanehî ye. Belê dîsan jî her heskên sîma eger mecal hebît hindek pêşmergê dîl vêrê ne nuke morala hewe çawa ye wekû pêşmergeyê nav Şingalê. Xwedê manewiyatê pêşmerga gelek berz in. Pêşmerge vê gavê manewiyatê bilind in û û ev cihêt stratejî û ev cihêt bilind û ev menteqê ew ê xirî destê pêşmergeyê de teqrîben senterê Şengalê sîh sadê nûke yê destê pêşmergeyê de û her gaveka ferman jî bi me li serî bihêtin hema bi zîtirîn wextê Şengalê stînîn. Belê Sîma ege mecal hebîtin dîsa eve jimareka mezin in ku maweyekî dirêj e di nava Şingalê de ne. Yanî em bêjin wekû pêşmergeyeke di nava Şingalê de şerê wêrê kartêkirinek li hewe bûye, morala hewe çawa ye, demekî dirêj e ku şer dirêj bûye di nava Şingalê. Wela morala pêşmergeyî berz e û em tu car jî nabêjin em Şingalê de ew tenazilê Şingar kin. Em me divêt em Şingar bisînin zîntirîn wext. Yanî weka dî mesela şerî yanî ev şerê Şingal bîtin hîn lê misayter in yanî. Bele misayter in. Gela ca hicûma tîne pêşmergeyî bes neşên ew hicûmê tu wa vên neşim dest xwe bibînin pêşmerge ji têne. Belê pêşmergê cuda cuda li vêrê hene yanî bînîn tu wekû xwebexşek li vêrê hatî kê xwebexiş wekû xwebexşek yanî hîn hatîne. Em ê hatîne bes seredan em ê hatîne vêrê. Hîn seredan hatine vêrê. Seredana pêşmergî li vêrê wekû. Belê belê seredana pêşmergeyî mirovên me ne em ê hatîn serad deyn. Yanî eger şer berdewam bî wekû xwebexiş yanî hîn jî dê harî kariyo. Em ê hazir in înşallah eger hevceyî me bin em hazir în. Belê tu jî pêşmergekî nav Şingalê jî dîca çekekê baş ev te heye. Şer çawa ye şerê nav Şingar wekî dibînin? Hejî gotine baştirîn çek ji vê gavê di Şingarê de dest pêşmergeyê de bo nimûneyekî ji wan ji Mîlan vê gavê tê de hemî rêka ve pêşmerge vê gavê yê musaytere ser DAIŞ'ê. Rojane jî kêrê şahid dikin rojane jî tê şikandin. Îşela Şehmizarî jî her bû DAIŞ e. Belê eve ew pêşmerge bûn ku yê di nava senterê Şingarê de ku wekî her wekî ew dibêjin morala we berz e û dîsan jî çaverê biryarekê ne bo kontrolkirina ev deverê di.